Bi navê hemû xebatkarên Kanal TV selav û rêz dem baş. Temaşa we re hêja mijara me geşedaniya dawî ye. Hûn dizanin geşedaniya dawî gelekî bê rojên dawî gelek tiştê giring pêk hat. Lê em dikarin bêjin ku ev tiştê giring ku em behsa wê dikin ji destpêka kareseta Helebê dest pê kir. Piştî wê Ev tiştê ku îro em dinêrin pişt tev li wê dest pê kir. Li kareseta Helebê çi bû, çi nebû, kê plan kir, em dizanin ku ev tenê ne karê hikûmeta Sûriyeyê ye. Lê beşdar kî ne, kî bûn, piştî wê çi bû, çi qewimî û kolanê qaşo ji bo çareseriya pirsgirêka Rojava biryarekî da. Li vê biryarê de çi hebû? Dawiya dawiyê de Mazlûm Ebdî tev li peymana hikûmeta Sûriyeyê qebûl nekir. Ji bo çi qebûl nekir? Li wî peymanê de çi hebû? Îro rewşa Rojava çi ye û rewşa helwesta rêveberê Rojava çi ye? Wekî din jî çend roj berê li Hewlêrê Hewlêrê civînekî pêk hat bi beşdariya Serok Barzanî û nûnerên Amerîkayê taybet ji bo Sûriyeyê Tom Barak. Wekî din jî Serokê Encûmena Yekîtî Kurdê Îranê Sûriyê Birêz Îsmaîl çi bû navê xwe ez biborînim belê ev bala hevdîtinek pêk anî. Li encama vê çi ye? Çi bû çi nebû ev jî pirsa me nav pirsa me de. Wekî din jî li vê geşedaniyên de Ocalan çi got? Yani ji bo Sûriyê ji bo Rojava Ocalan çi got? Li hemû vanan li ev ser nivîsan em dixwazin tev dixwazin hemûya li mêvanê xwe hêja re bipirsin û nêrlê wan nêrlê wî bigirin. Mêvanê me hêja hûn nas dikin hêja Şamîl e. Kek hêja tu xêr hatî. Zor spas, zor spas. Kek hêja dengê te ez bawer dikim hinek tu dikarî hinek bilind bikî. Erê erê dengê min çawa ye, niha çawa ye? Îcar baş e, îcar baş e. Îcar baş e. Ji bo beşdar te gelek spas kek hêja ji ber ku em dixwazin ev kesê ku yanê geşadariyê li dişopînin û yanê xwediyê zanyariyê ne ev mera lazim e wana yek jî tu yî. Birêz hêja geşadarî gelek giring e lê ez dixwazim çawa ku min got yani ev geşadariyê giring li kareseta Helebê dest bikin. Em jî dizanin Xwedê jî dizane, her kes jî dizane ev ne karê hikûmeta Coloniyê ye, ne karê tenê ne karê wî, ev nikarîbû. Lê beşdarê wî kî bû? Beşdarê vê karesetê kî bû? Plan çi bû? Li ku hat plan kirin û rewşa Rojava çi ye? Yanî helwesta rêveberê Rojava çi bû? Gelo Rojava têk çû an na ez dixwazim beriya wî ji te re bipirsim. Kerem ke. Zor spas ji bo vexwandina ve ez we silav dikim miletê me silav dikim. Hesenan îro pir trafîkê telefon heye dibêjin tu çawa yî em bersiv dibêjin wek hemû kurd wek hemû kurdekî. Rewşa me wek hebe niha Berxwedan heye li Kurdistane, berxwedan dewam dike, ez ser berxwedanê verim. Yani ev çi berxwedan e, encama wî çawa bibe, ez hemû pirsan ve bersiv bidim gor derfeta xwe. Li serî de ez dixwazim wisa dest pê bikim. Serî de ez hemû berxwedarên berxwedarên Rojavaya Kurdistanê silav dikim. Serê xwe li ber ruhên şehîdên ditevinin Birîndaran re şifa dixwazin. Wana hemû endamên mîletê me nin, welatparêz in, nîştimanperwer in, qehreman in, dîlsoz in. Lê partiyê şehîde partî nabit. Hemû şehîdên Kurdistanê ne partiyê kê ye. Hemû şehîdên Kurdistanê mîletê me ye, mîletê me. Bin kîjan ala şehîd bikevin bila bikevin, wana şehîdê Kurdistanê ne, şehîdê me ye. Em ê serê xwe ber ruhê wan ditevînin. Çend roj berî min bernameyekî de gotibû ku ev piştê piştê ev ê Helebê piştê karesatê qetlîama Helebê min gotibû ku Kurd ev têkçûnekî taktîkî ye ne stratejîk e. Bi rastî jî wisa bû. Taktîkî bû. Çunkî piştî Efrînê em dizanin ku Amerîka her tim ji me re gotiye ku gotiye ku. Aliyê beşê roj avayê rojavayê Firatê neyave ye. Hûn rojhilatê Firatê dikarin xwe xurt bikin, filan bikin. Mesela Efrîn vê çaxê bin kontrola Rûsya bû filan tevleyekî mezin hebû. Neyse çû. Efrîn çû kengê Heleb çû şûnda yani îktîdar e. Mîletê me cihê xwe de ye. Belkî çend kes derketiye baş e vegerin erdê xwe. Yani îktîdarê siyasî em wisa bêjin. Kengê dest tê çû min got ku ev têkçûnekî taktîkî ye. Lê îro Kurdistana berxwedan heye, berxwedanekî mezin heye. Lê mixabin ez mecbûr im wisa bêjim ku li Rojava stratejîk unda kir. Îro unda kir. Stratejîk unda kir. Lê em nizanin yani niha bawerî jî heye. Tiştekî girîng vê dawiyê de dikevime. Ev yek jî aliyê pir kesen nehat dîtin, nehat dîtin. Ev jî çi bû? Belke projeya Ocalan, projeyê MİT'a Tirk, dewletê Tirk serket li Sûriya Lê eynî demê de, eynî wextê de felsefeyê apoîst, otoriteyê Apo û apoîzme derbeyekî pir giran xwarin. Ev ji ber hilweşînê ye. Apo ev felsefeye, felsefe ez ê di kevanokê de dibêjim, yani felsefeyê mîta, yani pratîk, yani stratejiyê mît, stratejiyê Tirkiye, Tirkiye serket, kesin kes serket îro serket lê apoîzm têk çû. Belkî ev biçekî tezad bê dîtin lê ev ne tezad e. Ne tezad e. Kurdistan îro ev bi berxwedanê xwe, bi heyecanê mîllî, bi heyecanê netewî ev tiştê nîşan dike. Em stratejîk têk çûne Rojavayê Kurdistana. Îro belkî hûn dîtin nedîtin çend saet berê filan Tom Barak evekî parve kir, tweetekî parve kir. Ev tweet eynî ev peyman e, Xwedê giravê peyman navbeyna Mazlûm Ebdû û Colanê hebûye. Ev Mazlûm Ebdû îmza neavêtibû, çû Şamê hat got ku em qebûl me qebûl nekir. Colanê hemû hemû daxwazên daxwazên ev ê daxwazên Şamê dubare dike. Twîtê vê heye min verê jî şand mirov dikeve bixwine. Vê derê Kurd ne subjê ne. Ne ne subjeyekî mîllî ye. Mîllî nîne. Yanî evekî beşekî Sûriye xuya tê nîşan nîşankirin. Ev jî nîşan dide ku Amerîka Amerîka êdî biryar daye. Biryar daye tu li Sûriya li Sûriye li yani em Sûriye bêjin û Rojavaya Kurdistanê tu heqên netewî ya Kurdan tune ye. Tune ye. Em çawa hatin vê astê, em çawa hatin vê merheleyê, em ser vî dikarin em berxwedan heye, dubare bikin bila gotina min şaş fehm nekin, berxwedan heye, heyecanê mîllî her çar parçe Kurdistana û diaspora rabûye ser serpiya, lê berxwedan her tiştê ev nake, çareser nake, em her tişt hem her tim şer de serketine, lê ser masayê de unde kirine, dîrok bi sedan mînakên usa re tijî ye, tijî ye, îro jî Rojavaya Kurdistanê li ser masa unde kiriye, me stratejîk unde kiriye, stratejîk Vegerandin mumkun e, ez dibêjim mumkun e, dibe ki ne mumkun e jî. Ev jî roj ev ê 10 roj, 5 roj, 6 roj, 10 roj ev ê me re nîşan bike. Rewş pir giran e, rewş pir giran e. Çareserî dîsa berxwedan e, çareserî ji xwe, ji xwe ev hişmendên Kurd a 10 sal e, 5 sal e, du sal e, salekê ye, mehekê ye dibêje ku ev biratiyê gelan e, biratiyê ereban re, filan re hemû vir tu vala ye. Tiştekî vala ye, ev projeyê MÎTA Tirka ye, lê mirov em me nixwazin fehm bikin. Nixwazin fehm bikin davî çi bû? Davî jî evekî têkçûnekî taktîk baştir têkçûnekî stratejîk bû. Stratejîk bû, em dizanin me bifiroşe. Fermo. Na yani ji bo ku temaşevan baş fêm bikin ya jî zela be ji bo wê dipirsim. Niha peymana Colanî Kolanî haşa navê xwe çi ziqûme haşa ev Mazlum Ebdî red kir, qebûl nekir. Ha Te çi vatê li wê peymanê çi hebû? Mazlum Ebdî çima red kir, qebûl nekir? Ev tiştekî erênî ye an na? Ez dixwazim biya ji te re bipirsim. Yani bi çi ye? Yani jixwe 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 Hevlêrê civînê Hevlêrê de Hevlêrê de ev tekst ev metin Amerîka işte Colan filan ev Tom Barak filan anîbû pêşî Mazlum Ebdî. Mazlum Ebdî Rêveberiyê Rojava, Rêveberiyê Başûrê Kurdistanê ev hemû xwendibûn. Tiştekî meselê îro Tom Barak li twîtê xwe de dibêje, twîtê xwe de dibêje û ev metinê de metinê de hatiye nivîsandin hevdu cuda nîn in. Hevdu cuda nîn in. Eynî tişt e, eynî tişt e. Xwendibû, Xwendibû ez niha tiştekî dixwazim bêjim belkî ne lazim be ev mirov bêje lê ez mecbûr im bêjim em em mecbûr in mîleta xwe hişyar bikin. Ev niha îro şer diçe filan diçe em hevû senaryo ye. Ez were bêjim biryar hatiye dayîn. Biryar hatiye dayîn êdî dê zanin ku kîjan erd deste Kurda de bimîne, kîjan erd deste Kurda de namîne. Berxwedan girîng e. Berxwedan çima girîng e? Ji bo pêşeroja me, ji bo sibêroja girîng e. Ji bo ku heyecanê millî xurt bibe, ji bo ku em xwe wek millet hîs bikin, ji bo wî ji bo van tişte girîng e. Lê lê qederê Rojavaya Kurdistana hatiye nivîsandin. Kîjan dere Kurd bimîne, kîjan kîjan dere Kurd namîne û Rojavaya Rêveberiyê Rojavaya Kurdistanê jî ev ê îmze kiriye. İmza kiriye, zuva imza kiriye. Yani mesela ev çûyîna çûyîna ez pir mazlum ve hürmetê min heye, qedrê wî jî dizanim û pir bin mandirajê de ye, pir bin zextê de ye. Çûyîna çûyîna mezlûm Şamê û hatin lêstokekî bû. Lêstokekî bû. Ji bo ku em diçin em berxa bidin filan bikin filan pêşmekan bikin lê biryar hatiye dayîn Amerîka, Şam û Mazlûm nav xwe de biryar hatiye dayîn ku kîjan erd destê de destê Kurda de bimîne kîjan namîne petrolê kî kontrol bike sînorê kî kontrol bike ji meselen niha rêveberiyê Rojava re lazim e ku xwe ji avê derxin. Xwe ji avê derxin bêjin ku işte em ê me ber me re serme zexm hebû, serme di ayetma tirkî dibêjin zexm hebû lê me berxwe da, me sed şehîd da, me hezar şehîd da lê dawiyê de me nikare em çi bikin me berxwe da çênebû. Lê biryar hatiye dayîn ev biryarê mezlûm jî dizane hemû rêveberî Rojava jî dizanin ku Deh roj şûnda, panzdeh, 20 roj şûnda qederê Rojavaya Kurdistanê çawa bibe. Mana ev berxwedan lazim e lê min nexweste ve bêjim ev berxwedan ji lêstok e. Ama berxwedan milletê me şehîd dikeve berxwe dide ji bo millet ne lêstok e. Ji bo rêveberî lêstok e. Belê. Karim bidim. Pirsekî me li Belê. Çi biryar dane? Em bêjin çi biryar dane? Yani tu divê yani kî çi dibe bila bibêje elekî ev wek senaryo lê biryar hatiye dayîn. Ev çi biryar e? Hûrgiliyê nizanin, hûn hûrgiliyê nizanin, em teferruate nizanin, teferruate nizanin. Tenê dizanin ku GSD, MSD filan hemû têk çû. Mesela ev partiyê civanê hebû Dêrezorê Ereb bû, ev singê wî de her tim portîreyê Apo hebû, Ocalan hebû. Yekemîn sê roj berê yekemîn hemberî Kurde sîlah rakir ev bû. Navê bîra min çû. Yekemîn sîlah rakir Apociyekî Ereb bû. Ereb bû. Hezar hezar cala hezar hişmendên Kurde gotiye ku. Yani Ereb nabe were dost. Ev yê ku demokratîk nizanim filan fêşmekan nizanim biratiyê gelen hemû yo ev ê hukûkê navneteweyî de ciyê vî tiştî tune. Tu gerek telebekî makul pêş bixî. Tu kengê emek me îro inde nekir. Mesela pir kes dibêjin em ê berxwe bidin ev çi tu çiqas berxwedan jî bibî, tu sed şehîd jî bidî, tu 1000 şehîd jî bidî îro şûnda tiştek çênabe. Tiştek çênabe. Ez nixwazim bêmoral bikim. Berxwedan ji bo siberojê lazim e. Berxwedan ji bo yekitiyê milletê me lazim e û lazim e jî. Lazim e jî. Lê ev şerê şerê Helebê îro şerê Rojavayê salekî berê hatiye ündekirin. Salekî kengê kengê em nizanim me kanton tamam kanton me fehm kir. Kengê me Sûrî nizanim federasyonê nava çi ye nizanim rêveberiyê Başûrê Rojhilata Sûriyê çêkir vê şaxê me ünde kir. Kengê em ê dehê Adarê me em çûn Şamê îmza avêt me vê çawa ünde kir. Kengê me got me re federasyon ne lazim e me vê çawa ünde kir. Kengê me me got me re ademî me dê merkezê re çirî lazim e me vê çawa ünde kiriye. Me me îro ünde nekiriye. Îro em berxwe didin. Îro em ber mirinê ye. Bi rastî jî îro şerên neman û neman e neman e. Lê me vê çawa ünde kiriye. Ünde milletê me ünde nekiriye. Siyaset ünde kiriye. Siyaset ev fiyaskoya mesela fiyaskoya Ocalan e. Eger Ocalan Ocalançitî, Apocitî Kurdistanê de nemire, nemire Kurd gelê Kurd nikare serê xwe rake. İmkanê vî Tiştekî gelek balkêş te got. Te tiştekî em berxwe didin îro. Îro berxwe didin Akkasayê. Em ê em me Rojavaya Kurdistanê me zû va ünde kiriye. Çünkü du telebên de telebe de makul nîne. Du dibêje ez PKT-yê Sûriye me. Sûriyeyê vê çaxê dibêje 100,000 nîvî jî Ereb in. Yani 50,000 3,000 artêşê de çi çi ji bo çi ye? Na Twitterê xwe de jî Tom Barak nivîsandiye ku artêş wek takekesî takekesî û beşdarî evê bibe. Beşdarî beşdarî artêşa Sûriye bibe, Sûriye bibe. Evê na mezlûm jî mecbûr dikin eger mezlûm evê îmza nake, îmza nake, mezlûmê ya ji holê rakin, ya jehr bidin, ya bikujin, îmkanê bi tunekî Mazlûm Avdî bimîne nizanim serok e nizanim Rojava Hesekê bimîne mecbûr e vê îmza bike. İmza bike başka çareyê bi tune. Çünkü salekî bere hatiye. Ya jî ya jî berxwedanek lazim e hemberê Amerîka jî gerê zimana xwe dirana xwe Kurd nîşan bike heta Kurd eger dijî Amerîka jî her tiştî bercawa xwe bigire dijî berjewendî senaryo Amerîka şer bike dikarî xwe nêzîkî başûr bike nizanim milletê me bi hezaran bi dehezaran bakur rojhilat rojava herin şerê bikin filan bikin belkî ev mümkün e yoksa ev şer hatiye öndekirin. Kek Şabîl yani tu kurtî dibêjî ev geşedanên îro encamê îro ne ji îro ye li sedama wî diho bû. Diho bû. Destpêkê bû. Belê destpêkê bû destpêkê tu dibêjin te eşkere go yani gelekî balkêş e te go ji ber ku rêveberên Rojava daxwaziya xwe netewî de ne zelal bû û daxwaziya wî netewî tune bû bi netewî yani netewî tune bû. Çi çi hebû? Yani ekolojik hebû, nizanim entegrasyon hebû, nizanim yani mesela em bêjin Öcalan viya dibêje gotibû yani gotibû gotibû diya û İsrail dixwazin dewletekî Kurd ava bikin ez di dijî wê yekê li gel Türkiye û Îranê disekinim. Ev qas zelal e Öcalan gotiye yani got gotine Öcalan ev qas zelal e ez li gel Tirkiye û Îranê me li hember Amerîka û İsraîlê me. Ha ev ji bo çi ez dixwazim Kurdistan ava bikin ez naxwazim. Yani eger ku tu Kurdistan naxwazî çi digerî van deran? Li bir lingan çi digerî? Li bir gelê gelê me wisa dibêje. Eger ku tu viya naxwazî tu ji xwelê re bela xwe dixwazî. Yani ez ji. Bo devê gelê xwe dibêjim. Wekî din ev jî nebû piştî wê yani ev Helîn Ümide çiye yani ev jî rêveberê wala bû. Dibêje li Rojava heremekî Kurdistanê dihat demezrandin lê PKK rê li ber vê yekê girt. Yani divê bihata li heremê li heremê Kurdistan bihata avakirin lê PKK li ber vê girt yani bi quretî dibêje yani çawa ku tiştek xweş kiriye bi wî hewayî dibêje. Niha pirsa min ev e. Eger ku eger ku tu li Rojavayê tiştekî naxwazî Kurdistan naxwazî eger ku daxwaziya ta netewî tune ê keko çima çi dimîne kî ji te re alîkarî bike ji bo çi tu dibêje ez Sûriya Yekitiya Sûriyeyê dixwazim İsrail çima alîkarî bike ji xwe Yekitiya Sûriyeyê belayê ser İsrail e ha Amerîka çima ji te re alîkarî bike belkî ji bo berjewendiyê xwe lê çawa ku te got tiştekî balkêş e yanê tu rêveberê Rojava tiştek nexwast yanê zelal nebû ya ku zelal nebû ê yani dawiya encam dawiya dawiya hat vî rewşê tu wisa dibêje yani meriv divê li ser ev gotina te gelek gotina te balkêş gelek bifikire yani gelek bifikire ne ev roja îro ye li diho li yani xete li diho hatiye çêkirin heta hatiye îro ê îro jî tu dibêjim ya ji bo gotina gor gotina te dibêjim îro jî êdî dereng ma dereng çi ye yani êdî wenda bû Ji ber ku me diho destpêkirê destpêkira diho da me xeta kir yani rêveberê Rojava. Lê ez dixwazim te re tiştekî din bipirsim ev jî tu dibêjî ber xwe didin. Lê ber xwe bidin jî yani encam zelal e ber xwe bidin. Encam zelal e. Encam zelal e. Tu dibêjî encam zelal e. Yani lê Li vir tiştekî din jî heye. Mesela Aldar Xelîl li ser xeta ser xete em bêjin Aldar Xelîl ji bo karesata Helebçê wisa got. Ez ê bînim ekranê. Aldar Xelîl got encama ku bi dest xistî ji bo Helebê dibêje serkeftinekî rastir e. Ya Aldar Xelîl rast dibêje em tiştek fehm nakin Ya Aldar Xelîl li aqilê me dileyze. Kîjan e kek hejar? Kîjan e? Yani servan verim, servan verim, servan mesele eger millet me gerek tiştekî bizanibe. Pir kes dizanin, pir kes dizanin ku Ocalan tund e. Meselen millet me ev tiştê fehm nakin, nixwazin fehm bikin. Zanî yê ku wek alîgirên PKK yê ku Apo dibêjin, Apocu dibêjin, Helbet vana nav du salan dawî de nîvî nîvî kêm bûne êdî fehm kirine nîvî maye vane nav du salan de nîvî apocên têk çûye yani bûye bûne bûna hiş hişe vana hatiye ser vana de vana yêdinê fehm nekin ku Ocalan tune miroveke heye çoka da daniye ser ser ber Tirkan mirova Tirkaya vê roj got Çi Bahçelî, çi Ocalan, çi Erdogan tu ferqe vana tune. Zanî Ocalan tune. Çi nav Ocalan dê gotin ev ji nava dewleta Tirk dê gotin, ji MIT heme organize dike. Ocalan tune yani tune Ocalan tune. Ocalan wek fîzîkekî xayî dikin zikê vî jî bûye sed kilo. Erê vê derî wek bordax, bordaxê evê cêlekê ev dikin bordaxê wisa ke bordax kirine evê Ocalane. Ji xwe ji xwe re kêf dike hewayê denizê distîne filan distîne ji nava wî tiştekî dibêje ev jî ji xwe re dijî yani. Mesele hemû ev e. Mesele hemû ev e. Yê hemû apociyan salek şunda, şeş meh şunda vana hemû verin vê heqîqetê. Vana vê heqîqetê Mecbur fehm dikin. Başka çare tune. Başka çare tune. İnsan aqas axmaq nabe yani. Yani, yani ev Ocalan Zlav Ocalan hatiye gotin ku ev projeyê min İsrail dijmin e, Amerika dijmin e, projeyê me vê derê ser bikeve. Rast e. Projeyê Türkiye serket. Yani kısmi serket. Kısmi serket. Erê hem mesele em gerê ji bi dest pê bikin. Ji vê dest pê bikin. Na nizam Aldar Xelil e, Maldar Xelil e. Vana mirovin bêîrade nin. Vana, vana ne tiştek in. Vana sıfir in, sıfir, zero. Zero nin. Vana însanê bêîrade nin. Yani bêîrade nin. Qet lazim em nava wana jî pişkînin. Ev ortalama yani klasîk apocî yani klasîk. Na na yani ji bo çi min got ji bo çi min got yani ez dizanim bala mantiqê lê ez tiştekî gelek ecêb dibêjin yani yani çi ev mantiqê partiyên mamoste ev mantiqê partiyên siyasî hemû Kurdan. Parti belki partiyên siyasî ya sîstemê dîktatoryalin da partiyên siyasî, partiyên ki bi esasê piramîd hatiye çêkirin, Kurdistanê de yani partiyên hemû partiyên mezin filan hemû piramîdin de. Vana tu cara, tu cara, tu cara şaşiya xwe îtiraf nakin. Tu cara hemû hemû têkçûyîna vana serkeftine. Hemû. PDK jî wisa ye, YNK jî wisa ye, PKK jî wisa ye, yêdîne hemû wisa ne. Hemû hemû têkçûna vana baş dibe serkeft serkeftin dibe. Çünkü ne demokra çünkü piramîdê hemû partiya me dîktatoryal e. Dîktator hemû serokan partiya me dîktator in. Hemû. Dîktator in. Dîktator in ki adî yani normal dîktator in. Yani PKK tam dîktatoryal bir sîstemekî ye. Yani ev kirin 10,000 insanê xendekê de dana kuştinê hesap nedane. 100,000 5,000 yo 40 sal şer kiriye, tek çûye, tek çûye. Tiştekî li Bakurê Kurdistanê de nehatiye bi destxistin, destxistin her sal zafer yîlî, zafer yîlî, zafer yîlî yek PKK'li, yek rêveberiyê PKK ya partiyên dîtir jî wisa ne. Yek rêveberiyê PKK heta niha rexne rexne nedaye ber bi miletê. Milet pere de dide, zaroka xwe dide, îmkana xwe dide, wexte xwe dide, her tişte xwe dide, ruhe de dide, ruhe de dide, dawiyê de bi siyasetê şaş, çeft û faş tek diçî, milet heme jî tek dibî, dawiyê de hesab nake. Hesab nake. Ev kîjan kitabê de hatiye nivîsandin? Îro şûnda gerek hemû girtî hemû lîder mîderên Kurda bigirin hesabê bixwazin hemû yana. PKK ye, MKK ye, nizanim dem e, mem e. Dem îro nizanim giriş Aydoğanê, meydan Aydoğanê nizanim reqs dikir, lê bê tê, mêlê lê bê tê gunek munek hemû vê derê reqs girtin. Niha jî îro jî ev ê şahiyê li Londonê çêdike. Sadek berê baş dest pê kiriye. Vanê hemû Lê belê. rêveberiyê, rêveberiyê, rêveberiyê hemû dem Partî, hemû ajan in, hemû mirovin Tirkan in. Yek rêveberiyê, rêveberiyê de Demê de yek mirovê normal tune, yek kurdperwer tune. Ez vê dervekirî dibêjim. Yekî jî kurdperwer nîne. Hemû rantçin in. Siyasî rantçin in, hemû malî rantçin in. Yek rûtsever tune. Yek yurtsever, yek yurtsever, yek nîştimanperwer ajana tirka apo re nikarî bêje serok. De got serok, du dijminê kurda îro. Çunke her tişt ortada ye. Kral tezî ye. Apo serçoka berturka ye. Berturka ye lingê vi dimîje. Tu jî jê re serok dibêjî, tu ji vî bêtertir î, ji vî xerabtir î. Ev îro Rojavaya Kurdistanê ev zêhniyet têk çûye. Ne gelê Kurd têk çûye. Zêhniyetê Ocalan, zêhniyetê Apocîtîk, zêhniyetê ferş merş nizanim îdeolojiyên îdeolojiyên şaş û paş vana bi xwe jî fehm nakin. Îdeolojiyên mîta Tirka serketiye, Kurd vê derî ünde kiriye. Em wisa bêjin. Yani yani tiştekî eceyb e yani mirov şaş û paş dimîne, şaş û paş dimîne. Mesela niha ez verim pirse ve hebû İsrail, mesele İsrail e, pir girîng e. Ez baş dizanim, ez baş dizanim. Dema ku şeşê mehê, şeşê mehê li Helebê êrîş dest pê kir, berî vî jî heye, êrîş dest pê kir, yek vezîrê İsrailê, vezîrê İsrailê pir girîng, pir ekdar, ez nav nabêjim, telefon dike rêveberiyê Rojavaya Kurdistanê. Berî Helebê kek Telefon dike, telefon dike. Mala min kengê telefon dike? Beriya Helebê. Heftê mehê, heftê mê mehê, kîngê şeşê me êrîş hatiye kirin. İsrail telefon dike, rêveberiyê Rojavaya Kurdistanê telefonê Wezîrê İsrailê ranake. Ranakir. Ranakir. Paşê dibêjin İsrail çima me re alîkarî nekir. Yo Wezîrê İsrailê belkî ji aliyê Netanyahu hatiye erkdarkirin, wezîfedar kirin, di telefonê vî nakir. Dake. Çünkü tu di bin bandora îdeolojiyê mîta Tirka Ocalanê ev jî gotiye dokiye ez ê ez ê Îsraîl dijminê sereke ABD dijminê sereke ye Kurda ye. Tu de baş e dibêje ABD me firotiye. Elbete ABD de bifiroşe. Tu salekî tu çi bixwaze ABD ji te tiştek fehm nekir. Amerîka ji te tiştek fehm nekir tu çi dixwazî. Tu dibêje ez dixwazim pêkhateyekî Sûriye bibim. Ama dere çi bike yani? Deve te bi zorî veke nan têxe deve de. Devê de. Tu ev tiştê nixwazî. Paşê dibêje ABD me firotiye. ABD me nefirotiye. Tu xwe xwe bi firotiye. Eger firotin heye, eger kêmase heye, eger şaşe heye, eger têkçûn heye, sebebê me hemû hemû Kurdun, siyasete Kurdun seri de siyasete PKK, MKK jî nemaye. Yani ev bêjim ev saziyê Kurda bêjin. Evin yani Ocalan'ın yekemin suçdar, yekemin günahkar, yekemin tavanber, yekemin nizanim çi gureçi Ocalan bi xwe ye. Yê ku derdorê vî de ev tefsîrçiyên Ocalan, tefsîrciyên vî, yandaşên vî, nizanim alîgirên vî, vana 500,000 kes in. Vana nizanim nivîskarên vana Mêt TV, Roj TV, sibe hefteyê were karê vana tefsîrçîtiyê Ocalan e. Ocalan e. Hûn gunehkar in. Hûn. Güney Aslan, dest her baş tu yî. Ji te dest pê dikim hemû ev ê. Hûn gunehkar in. Hûn firotin Rojavaya Kurdistanê. Hûn Yek ez Ocalan maç kirin ev kirin yani Rojava firotin. Rast e, rast e. Lê tiştekî ecêb e ku tiştekî ecêb e ku mesela mumkun e ku li navbera tekoşînê de kesî xancî derdikevin. Me gelek dît, dîrokê de jî gelek dît. Lê dema ku me dît, dema ku hat dîtin, çi dikin? Diterikin, nerê berdidin, nerê berdidim ya berdide. Dibe ya va xayintiyê kiriye, ez tev li wê naşim, nabêjim. Lê ev tiştek ku ecêb e ku 100,000 kes ji bo azadiya Kurdistan hat şehîd kirin, şehîd bûn. Ji bo azadiya Kurdistan, ne ji bo tiştekî din. Lê ev rojekî hat serokê wan li hember ev tiştek ku te ji bo wê şehîd bûne doza wê vala kiriye û hember wê doza wê de danû hember wê doza wê de tev li gotinê dijmin hatiye cem dijmin li te xizmetê dike. Mesela ji bo çi dibêjim? 27 meha Şubatê Öcalan gotina wî gelek eşkere û me em hemû jî me xwend ev tiştê ku ser nav got Günay Aslan jî xwendiye dem çi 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 hemû xwendiye dost jî xwendiye dijmin jî xwendiye. Baş Günay Aslan e navê bibêjim ez nixwazim navê dînê bînîm deve xwe deve xwe pîs bikim. Ji ber Belê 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 la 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 yani herkes xwendiye. Ev tiştê ku min aniye ez li ekranê de 27 meha Şubatê Öcalan eşkere gotiye. Em dixwin ber ber çavê me de ye. Divê çi? Netewek cuda, dewlet, federasyon, otonomî û çareseriya çandî yên cuda nikarin bibin bersiv ji bo sosyolojiya dirokî civakî. Mana wî çi ye? Em tiştekî naxwazin. Ne cuda dewletkî dewletek dixwazin, ne federasyon dixwazin, ne otonomî dixwazin, ne çandî dixwazin, mafê çandî dixwazin, em tiştek naxwazin. E keko, yani ez meriv li vir difikire. Tamam tu naxwazî, belê lê ev kesî ku naxwazî ev serok e. Ha dibe ku serok e. Lê eger ki meriv ki hinkî hişmendiyê xwe bi netewî hebe, hinkî baqil be ne zêde, divê keko ji bo salan me salan ji bo vîya min şer nekir. Yani ji ez tiştekî dixwazim. Yani ji bo wê ez ketim tekoşînê min emrê xwe jiyana xwe daye. Ez dixwazim ê tu naxwazî te re oxir bê. Lê wisa nekir. Dîsa dibêjim bijî seroka ku. Ha ev tê gotina te. Ey keko tu ku li tevla Amerîka tu tevla Tirkiye Amerîka te çi bike? Tu li hember İsraîlê İsraîl te çi bike? Yani siyaset dawiya dawî berjewendî ye. Ê berjewendiya İsraîl û Amerîkayê ji bo te tune. Tu tevla Tirkiye ye. Ê Tirkiye ji xwe ev hebû. Ê Tirkiye ji xwe tiştekî tune bû ji bo Kurdan. Ji bo wê Kurd ketin tekoşînê bi sed salan. Lê tiştekî eceb ev e ku. Dîsa jî dibêjin bijî Serok Apo. Gotina te gelek girîng e û rast e. Eger ku tu vê gotinê bibêjî bijî Serok Apo, wellahî yanî êdî her qet tiştekî nema. Tu çima xelkê dixapînî? Yanî mesela ev e, yanî tesîra wê jî hat ser Rojava. Min jî nivîsandibû carkî yanî gotina te min gotibû yanî du rê du rê hene ji bo rêveberî Rojava ya tev li Apo dipe dibin wenda dikin ya jî li hember Apo derdikevin yanî qezenc dikin ser dikevin. Gelo ev gotina min rast e ev gotin rast e an na? Lê çi bû? Lê çi bû? Vallahi mamosta pir pir rast dibêjin. Zanim mesele çi ye. Îro tiştekî Xelîl Çirkîn tiştekî baş nivîsandibû. Ez evê jî bila bîra min naçe ez ê wê derê qeyd bikim baş e bêjim. Ez nixwazim tu gotina Ocalana yê ku ber Tirkan serçoke çar serçoke ye, mirove mirove dubare dikim mirove Tirka ye, tu eleqeyê wî Kurda re Kurdayetî re nemaye. Xwe firotiye, miletê xwe firotiye zû. Ez nixwazim yek gotinê wî jî şîrove bikim. Ev Lê divê em teşhîr bikin. Ev ez te ez dizanim ku tu teşhîrkirin. Çi deve Ocalan tê gotinê hemû hemû Tirk e yani hemû MİT e hemû dewleta Tirk e. Ev yek hevok na, yek kelme na, yek nokte, nokte nikarî bi îrade xwe bêje, ji xwe îradeya wî tune, nikarî nokteyekê bêje. Yani miletê me pir milet nabêjim yani alîgirên wî evê fehm naxwazin nakin, nixwazin fehm bikin. Me ev derd mirov mirov dişevite yani. Dişevite yani. Yek nokte nikarî bêje. Yok esirê vana ye destê berçoke ye, berçoke ye, berçoke ye. Ma ji ber vê yekê ez tu ev gotinê wî şirove nakim erê mît wisa dixwastiye Wisa gotiye. Ew yani em derbas bibin. Na nava Ocalan îro ji nava Ocalan çi dê gotinê nê gotinê gerek nayê rexnekirin. Mesela pir mirovên me Kurd dikevin vê şaşiyê. Ev ne ciyê rexnê ye. Ne ciyê re. Tu çawa dikarî mîtê Tirka rexne bikî? Tu çawa dikarî faşîst Erdogan rexne bikî? Tu gerek ev ê ji holê rakî yan jî teşhîr bikî. Başka çare tune ye. Gerek dijminê mirov dijminê xwe rexne dike ke. Ev gotinê dijminê ye. Gerek çi navê Ocalan dê gotin gerek bên teşhîrkirin. Teşhîrkirin. Ocalan navê Ocalan bê teşhîrkirin. Îro yekî nivîsandi ku heta Ocalan Ocalanîzm namire Kurdistan nikare ser piya rabe. Yani her kim Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê. Heta ku Ocalanîzm, Apoîzm namire, namire ev ê Tirkî Kurtuluş dibêjin ev ê xelazbûna, xelazbûna milletê Kurd tune. Heta yani tam nikare heta dawiyê du bikujî, yani niha 10 selefe, 20 selefe, gerek bikî yek selef, du selef. Vê çaxî Kurdistan dikare ser piye rabe. Mimkün e. Eger eger Rojavaya Kurdistanê ev hissiyat, ev nizanim, ev felsefe dibêjin, ev ê kevanoke de dibêjim, ev fikir û filan apoîzm bimîne, roj Ocalan Rojava têk çûye, çûye. Ji xwe têk çûye. Yani mesele ne berxwedan e. Mesele ji xwe ev berxederî Ocalan nade, PKK nade. Ev berxederî ruhê gelê Kurd de heye. Gelê Kurd de ev heye. Ev mêrxwastî, ev qehremantî ruhê gelê Kurd de heye. Tu evê pê îstîfade dikî, birêve dibî, birêve dibî, dide kuştinê, dide kuştinê dawiyê de netîce ziro, sifir e. Sifir e. Ji ber vê yekê ez dibêjim gerek Ocalan nayê rexnekirin. Pir akademîsyenên me jî dikevin vê şaşiyê. Nizanim dest pê dikin Ocalan filan tiştî gotiye yan nizanim Hukuka navneteweyê de newseye, felsefe de newseye falan karê vir tivalan in. Ocalan dive bê teşhîrkirin. Ev çi deve Ocalan derdikeve ji deve mîta ji Tirka derdikeve, dijmin derdikeve yani. Ev gerek bê zanin. Ev teşhîre ye. Ev ê ev ê se bêjin. Îro îro şunda dive em rêveberiyê xwe rêveberiyê xwe hesabê bixwazin. Ez zanim ku 80 selefê. Demê, demê. Rêveberiyê demê hez nakin. Ez wek nava xwe dizanim. Lê gur, gurê herê hêsabê xwe bixeze. Keçê min, kurê min, gizê min çima hêsabê nixwaze? Yo nav kurd, kurd hemû mirî ye. Demê du yek ereb yek nizanim asûrî nizanim birêve dibe. Kurd tune nav vana de. Hemû rêveberiyê rêveberiyê dem jî ralçi ne. Rêveberiyê de yê çi olmasa Bila ratçiyê Kurd be yanî. Bila çima ratçiyê nizanim Ereb be, nizanim ratçiyê Tirkmen be datînê vê derê de. Yanî hêsabê bixwazin. Hêsabê bixwazin. Gerek ji evê rêveberiyê rêveberiyê PKK PK nemaye miriye çûye yên ruhê vana mane yanî. Yanî hêsabê bixwazin. Îro şunda pêwîst e. Ma îro îro sibê du roj şer diçe filan ev şer jî ez bêjim sibê du sibê ev şer jî bisekine. Rojavaya Kurdistanê şer mer jî berdewam nake. Baş dîsa belkî dest pê bike nizanim. Va roja de gor nêrîna min bide sekinandin. Gerek ji roj hesabê rêveberiyê Rojavaya Kurdistanê bê xwestin. Min her tim Mazlûm Ebdî parastiye, Îlham Ehmed parastiye, her roj îro jî diparêzim dîsa diparêzim. Çunkî ev here ev here hê rewş hê xirabtir bibe. Hê xirabtir bibe. Dîsa vî çekî yanî fikrên nêrînên neteweyî bi wan re heye. Derdora wan ji PKK'yên Apoyî, Îmrali û PKK'yên Qendîla hatiye dorpêçkirin, wana nikarin bi xwe serbixwe jî hereket bikin filan bikin. Yanî divê hesab bê xwestin. Tamam berxwe da şehîd da başê qirkê vana bigirin. Çima ez ser neketim? Çima de PSD ye nizanim demokratîk nizanim çi çi ziqbûn qizilkurt ev neçû nehat serê. Amerîka me firot hazir e da Amerîka me firot Îsraîl me firot. Wallahî de billahî de tallahî de ne Amerîka me firotiye ne jî Îsraîl me firotiye. Me xwe xwe firotiye. Bi siyasetê xwe şaş me firotiye. Ez vere got min got şeş yan heftê mehê Wezîrê Îsraîlê rêveberiyê Rojavaya Kurdistanê du saet telefon dike telefon ranakin. Alîkarî nixwazin. A baş e hemoyê çi ye êdî dîtine ku so îş çû êdî baş e dibêje yanî dostlar bazarda görsün nizanim kurdî çawa ye bila xelk li bazarê bibîne dibêje em hemû xelkê alîkarî dixwazin Îsraîlê jî îro bawer dikim Îlham Ehmed jî tiştek wisa gotiye. Gotiye hûn telefonê wezîrê Îsraîlê re nakirin. Tê bîra me. Na na bi dawiyê me kand gotiye dixwazin tevli be tekilî bikin bikevin tekilî me jî got em yanî derî me ji we re vekiriye tiştek wisa yanî nizanim çiqas rast e çiqas ne rast e lê Yek ez dibêjim 100% rast e. Yek ez dibêjim ev evê çend roj şunda evê belke dane bi faktan faktan derkeve çapemeniyê jî ez were bêjim Wezîrê Îsraîlê telefon kiriye rêveberî Rojava Kurdistane telefonê rana kiriye. Evê deqîq zanyariyekî 100%. 100%. Yani tiştekî balkêş e belê. Tiştekî balkêş ev gotina te divê her kes bizane. Yani hemû Kurd bizane ev gotina te yani tiştekî gelek giring e. Yani mana xwe gelek yani vate gelek giring e. Ali Ocalan hatiye yasakkirin. Ali Ocalan vala ji hemû apocinin ya. Ali yasakkirin İsrail düşmine me ye, Amerika düşmine me ye, Türk dostê me tene Ankara'ya û Şam'a da. Ev evî Devê Ocalan mît evê pompa dike her tim. Mamoste ji bo rêveberê Rojava du dêrîn hene. Belkî sê çar dêrîn hene lê yek dibêje belê bala li wek kolamê Ocalan e. Hinek jî dibêjin na navbera wan de hinek kolamê Ocalan e hinek na. Çiqas rast e gelo yanî. Gor nêrina min rast e. Gor nêrina min rast e. Ma mesela pir kategorize dikin dibêjin çend PKK ye. PKK Ewropa heye, PK Qendil heye, PK İmralı heye, PK Türkiye heye. Lê gor nêrîna min di nav deh salan dawî de Amerîka xwest ku Rojavaya Kurdistanê PKK xwe çêke û bi çekî çêkir jî. Çek çêkir jî yani Rojavaya Kurdistanê PK Amerîka heye. Yani rûşeyî me bî ev e bî sîstemê PK hatiye avakirin. Helbet ku. Amerîka dev ji Kurda bernadaye. Helbet ku yanî dirnax nav dirnaxa de nav kevanokê de dibêjim Amerîka heta dawî Kurdan nafiroşe filan nake. Çünkü Kurd jê re lazim e. Amerîka împeratoriyê cîhanê ye, cîhanê ye. Rojhilata Navîn her tim dişevite. Kurd pir hêzên dînamîk in, dînamîk in. Mümkün e belke tiştekî jî bêjim belke ez verim pirse be. Belke belkî usa jî baş bû. Mesela îro erebên apocî, erebên apocî piştê me xencer xistin, sibê jî dikaribûn bixistane, du sibê jî filan. Ereb ke dibe dostê mirov, dostê kurdan yanî. Belke îro usa bûye, belkî xêrê me ye jî. Belke em ê tenê ev erdên ku kurd tê de jiyan dikîn, nizanim Qamişlo ye, nizanim Dêrik ye filan e. Pêşmekan vê derê xwe xurt bikin, xwe biparêzin, têkiliyên xwe Bakur re, têkiliyên xwe Rojavaya Kurdistan, Roj, Bakur, Başûrê Kurdistanê xurt bikin, aliyê ekonomîk de xurt bikin, dikarin xwe vê derê biparêzin. Xwe de belke navê wî jî bikin Kurdistanê dê. Êdî behsa nizanim Başûr, Bakur e nizanim çi zikim e, Rojhilata Sûriye filan pêşmekan ji wana jî dev jî berdin, navê wî werde Kurdistanê. Ev Rojava gotine, Rojava jî sext gotinekî sexte ye. Gotinekî sexte ye. Ev jî ji bo ku Kurdistan nabêjîn, Kurdistan nabêjîn, zêdetir apocî mapocî navê wî xistine Rojava. Navê wê erdê Kurdistan e. Çi Rojava? Rojava çi? Mojava çi ye? Navê wê Kurdistan e. Kurdistana Sûriye yan Kurdistana Rojava ye, Rojava ye Rojava ye. Nizanim Başûrê Rojava dibêjin çi dibêjin. Her wê derê yanî ev jî belkî xêr e zanî mamoste belkî ev jî xêr e. Belkî eger em xwe biparêzin ji ber vê yekê ez berxwedanê girîngî didim vê berxwedanê. Çünkü îro hevalekî nivîsandin tiştekî baş nivîsandinê got got nivîsandin ku dijminên me refleks refleksa tev tevgerine wek neteweyek hundirê me de çandin. Zanî em têk çûn li refleksekî wek neteweyek tevgerine wek neteweyek hundirê me de hate çandin. Hemû Kurdistan, hemû diaspora rabûye ser pêye. Belke jî ev ê çi xeyr e jî. Ev jî heye. Mirov mesela bardax dibêjin nîvî vala ye nîvî tijî ye. Mirov dikarî ji aliyê tijîbûne ji meseleyê binêre. Zanî mesele belke Üse baştir bû. Meselen pirseve ser ser çi bû nizam min bersiv da bersiv na. Yani tiştekî din heye ki balkêş e ku li vê geşelerên dawiyê de ev ji bo rewşa Rojavayê gelek deverên Kurdistan û diaspora de xwepêşandin pêk hat. Li vê pêşandinê de tiştekî balkêş heye ku li slogan û xwepêşandinê de ala hebû wekî din jî slogan ev bû Başûr Bakur yek Kurdistan yanî gotinek sloganeke netewî. Netewi, netewi. İşte hişmendiyê netewî çêkir. Ji ber vê yekê dibêjim belkî xêr ev xêr bû. Ev têkçûna me, têkçûna me ji bo rabûna hişmendiyê netewî feyde da yanî. Baş bû me re. Em biçekî şok terapi dibêjin ya. Belkî şok terapi bû. Meselen ez dinêrim îro min sibeyê hefteyê were min teqrîben 500 vîdeo mêze kiriye. 500 vîdeo. Her kim nêzîkî 500 jî veşandiye. Tê de yek slogana Bijî Apo nabînim. Tune. Tune. Yek cu du ciya de hebû. Min du ciya de dît. Ev jî pil balkêş e. Yek fehmi gore heye çi ye vê roj tê vê de dişûne. Yê ku yê ku karê vana tesvîrtiçî Apo ye ev xwedê gura ez vana re rewşenbîr nabêjim rewşenbîrok dibêjim. Rewşenbîrok derdorê ev ê Mêt TV nizan Roj TV kom bûne du kes du vîdeo parve kiribûn dê de slogana Bijî Serok Apo hebû. Tu nav 500ê de. Vana jî zanabûn zanabûn ev ê parve kiribûn. Ji bo wê belê ji bo wê ji bo wê rast e balkêş bû. Yani ev xuya dike ku xuya dike ku bi gotin neyê nivîsandin jî neyê nivîsandin jî roj bi roj hişmendiya netewî bilind dibe. Mesele ev e got yani balkêşî ev e ev tiştekî daxwaza me hemûyan e daxwaza hemû welatparêzer e. Lê. Mesela ev gotine te Rojava dema ku ev kesê ku ji bo Rojava derketin meydanan qadan ji bo Rojava xwepêşandin ketin protesto ne ji bo partîkî bo ji bo PYD a jî bo APO ji bo Kurdistan. Ji bo Kurdistan ev slogana wan da xuya kir ala yekîtî ku ev tev bilind kir di ser milê xwe bilind kire li wir xuya dibe. Ji xwe mamoste ev kesê ku ala yekîtî bilind bike bêguman bêşik hişmendiya xwedî hişmendiya netewî ye tê vî vatê li hember hemû kesayetî şey serokiye nizanim apo ye nizanim kê kê tişek gelek giring e li vê rojê dawî re vê geşedaniyên xirab da ne ne neyînî da rastî e geleperî ev e ev tiştekî xweş e ev me viya dî li Silêmanî ji xwe li Hewlêrê jî me dî li diasporayê jî me dî li Wekî din jî çend derevê Kurdistanê de jî me dî li Nisebînê jî me dî ya ala yekîtî ala netewî heye ya jî qet tiştek tune. Yani tiştek tune lê dilê wan li Kurdistan heye. Yani dibêjin Rojava Kurdistan yek e, Rojava Rojhilat Rojava Kurdistan yek e tiştekî wisa. Ev bêguman ev kes ku ketiye vê xwepêşandinê Bêguman hundirê wî de ruhê wî de erê Mamoste were tiştekî bêjin. Dibêjin Apo diyor sosyalizm zem PKK. PKK tu cara hereketekî sosyalist nebûye. Ev ê sexte sosyalist bûye. Hemû tabanê wî, tabanê wî, filanê wî heştî selef belkî heştî selef zêdetir neteweperwer in, milliyetçi in, milletperest in yanî. Milletperest in. Nav de man em dizanin. Em dizanin ku em neteweperest in. Yani jor da işte sosyalizm, mosyalizm falan peşmekan yani hemû sosyalizme PKK sexte ye yani. PKK ne hareketeki sosyalist. Tu cara hareketeki sosyalist nebûye tabanê wî jî her her tim heştî selef belkî not selef jî hem jî neteweperest bûne. Îro jî wisa ye. Îro jî yê ku em rexne dikin, yê ku piştgirtiyê PKK dikin em dibêjin vala gerek hişmend bibin filan bibin heta ev kur kurên me, xwişkên me, gerilla filan pêşmekan hemû neteweperest in yanî. Neteweperest in. Vana hevsera wana ketiye ketiye dijminê Kurda. Ketiye dest Apo. Mesele ev e hemû. Mesele ev e. Pir tiştekî girîng jî heye mamoste ez vere bêjim. Bu mesela em her tim dibêjin yekîtî, em mirov gerek em nabêje filan partî pis e, filan partî baş e, filan filan pêşmekan de em wisa dibêjin yekîtî lazim e nav hemû partiyan de. Lê gerek bê zanîn ku gerek bê zanîn ku bu îdeolojiyê apoîst re biratû yekîtî ne mumkun e. Gerek bê zanîn, bê zanîn Apo temsîlê PKK nake, ev gerîla nake, ev mîletê ku dibêje bijî Serok Apo temsîlê nake. Apo temsîlî mîta Tirka dike û dewletê Tirka dike. Temsîlî deneke. Tenê ev hevsarê de daye destê hevsarê xwe daye destê Tirka û hevsarê de hildaye destê xwe, destê de. Yanî bi hestên de, bi hestiyariyên de dilêze, dilêze. Mesele ev e. Yanî bi apoîzmê re hevaltî nabe, biratî nabe, kurdiyatî nabe, apoîzmê îro îroyîn dervê Kurdistan e, derve kurdiyatî ye, derve kurdavarî ye, derve neteweperestî ye. Çunku dibêjim here ne yo problemê kurda problemê terîtoryal e, problemê dewlet çêkirin e, problemê xwe îdarekirin e. Başka problemê kurda tune. Başka problema Kurda ve nava problema Kurda ev e. Serok yê ku tu dibêjî serok, serok da ji navê wê Tirk dibêje ku me re ne dewlet lazim e, ne federasyon lazim e, heta kulturalist haq jî ne lazim e întegre bibin. Bila Kurdên Rojavaya Kurdistanê întegre Şamê bibin, bila Kurdên Başûrê Bakurê Kurdistanê jî întegre Ankara bibin. Yani ev ê dibêje yani. Ev ê dibêje. Ev pir tiştekî girîng e. Bê nayê fehemkirin. Tiştek nayê fehemkirin da. Yek jî Ev ne deme slogan e îro. Îro deme sloganê nîne. Slogan teme dikare bibe berxwedan na erebên vehş tên ser me, daiş tên ser me, çiqas siyasete Rojavaya Kurdistanê şaş be jî ne şaş be jî vana dês me bikujin yani bikujin em gerek xwe biparêzin. Biçekî. Dubare dikim vê şerê de lêstok jî heye, ev ê jî dibêjim. Lê dîsa, dîsa jî, dîsa jî ev heyecanê nav mîletê me de bilind dike. Ji ber vê yekê berxwedan, hewaya berxwedan, slogana berxwedan girîng e. Ez çi dixwazim bêjim, em gerek dema hêsab Kingê mirov tiştekî unda dike, tiştekî mesela malekî, malekî pênc biraya du xwişka de, du xwişka. Yek cêlekê xwe unda kir. Cêlekê xwe unda kir. Malbat rûdine êvarê dibêje ev cêlekê kî unda kir yanî? Ev çima cêlekê me unda kir? Unda bû cêlekê me. Hesen çûbû ber vê zamana xwe de neçû, nizanim, nizanim Fatma, Fatma nizanim lê xist reviya. Yanî hesabê vê Em em têk çûne. Em wek millet têk çûne. Hesabê vê kî bide? Hesabê vê ev şervanekî şervanekî Qamişloyê yan Hesekê bide. Ev qehremantî şer dike û şehîd dikeve. Hesabê ve hevalê hevalê me, komutanê me, generalê me serî de hesabê yekemîn mezlûm ev bide. Yani hesabê yekemîn Ocalan gerek bide. Ocalan ne ku hesab bide. Ocalan gunahkar e, Ocalan dijminê gelek Kurd e. Belê. Gunahkarê yekem têkçûna Rojavaya Kurdistanê Ocalan e, ev tiştekî cuda ye. Lê gere Salih Müslim jî hesab bide, Mazlum jî hesabê xwe bide, nizanim hevalên dinî jî hemû hesabê bidin. Eqas fedakarî hemû Kurdên çar her çar parçe Kurdistanê diaspora şev û roj ranazane û bi hezaranî mirova me deh 12 hezarên hezaran me şehîd ketin. Şehîd ketin. Eqas fedakarî millet me Rojavaya Kurdistanê nîşan da. Çi elde var sıfır. Destê de heye sıfır. Belê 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 mixabin. Îro jî ev rewşa me wisa mamoste lê yani ev 40 sal e 50 sal e 50 sal e em bêjin sê nefş winda bû sê nefş winda bû yani mesela ev zarokê ku em bêjin yani bû îsal 40 sal e destpêka PKK baş dizanin. Baş dizanin. Destpêka PKK de tune bû. Li dawiya PKK de belkî heye lê li dikare te baş fêm bike. Lê te got em nikarim Apo nayê rexne kirin rast e. Ji xwe de dijmin nayê rexne kirin. Lê ji ber ku gelê Kurd hinekî baş fêm bike divê em em dubare bikin jî li ser baxifin jî mesela mesela ev e wekî din ey dizanim tu jî dizanî bi rastî rewşenbîrê welatperest welatperwer dizanin. Lê mixabin em mesela min re dibêjin ya mesela tu çima mijarekî din yani li ser Apo tenê dinivîsî wisa dibêjin. Ez jî dibêjim ke ku li Kurdistanê em dest em dest nabin ku derê Apo dike. Parazîtê ketiye parazît ketiye xunê me. Em parazîtê parazîtê ji xunê xwe dernaxebin em sax nabin. Mala ba yani yani ji bo wê bigo yani ez me Apo parazîtê ketiye xunê Pêwîst e. Lê çawa ku te got serî ser rast e heta ku apoîzm li Kurdistanê holê ra nabe riya azadiya Kurdistanê venabe. Ez wî ez wî bawerê de me ji ber ku li Kurdistanê îro ew dişmenê ku nikare Kurdistanê li îdeolojiyê bike bi gotin û motra bike Apo didin gotin. Bi saya Apo de tê gotin. Yani îro em bêjin Baxşerî eger ku dibêje entegrasyon bibêje entegrasyon her kes ya baş faşîst e. Lê Apo tê tê gotin. Tu tu bêje. Yani ez bêjim yani min fam dikim. Bahçeli Bahçeli ji Apo deh kat bi rûmettir e. Ev Tirkiye geç û xwe koka xwe Ermenî ye lê milletê Tirk xizmet dike. Bi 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 rûmet jî xizmet dike. Çima? Karê xwe dike, karê xwe dike, rast e, karê xwe dike. Yani Bahçeli deh kat ji Ocalan bi rûmettir e. Na na karê xwe zelal dike, yani zelal yani dijminekî zelal e. Lê ev kesê ku gelek lanet jê hebe li te kesê ku te dixapîne, kesê ku doza xwe firotiye ji bo berjewendiyê xwe yê şexsî, ji bo zikê xwe doza miletekî firotiye ev Lan ev kes lanete. Kî dibe bila bibe yani. Lê dîrokê de wisa ye, wisa bûye. Lê bavê me be. Bavê me be jî rastî. Em em mamoste em ne ji bo Hesen Husên em ketine rê. Em ne ji bo Alî Mehmet nizanim Kazim me jiyana xwe da em ketin tekoşîn. Me ji bo Kurdistan. Me got Kurdistana me bila azad be jê wek dinya alem azad be. Ha eger ku yek kesî Kurdistan naxwaze ez çi bikim? Bavê min be jî ez çi bikim? Qet qîmeta xwe tune. Lê kesê ku Kurdistan dixwaze çi dibe bila be ev ji bo me tiştekî xweş e tiştekî giring e yanî li ser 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 şevê me. Mamoste em hatin dawiya bernameyê dixwaze tiştekî gelek yanî mesajî gelek xweş da. Dawiya dawiya ez dixwazim te re bipirsim dibe ev îro roj ev kesê welatperest çi bikin? Îro rojê du tişt be. Roj aliyê gere pişkirtiyê pişkirtî çiqas me rexne jî kir. Em pişkirtiyê rêveberiyê rêveberiya Rojavaya Kurdistanê bikin na nav şer de ne. Çiqas ev nav vê şer de de senaryo jî heye. Dîsa sê car jî cara siye ye ez dubare dikim. Senaryo heye nav vê şer de. Ev şer ne tam şer e. Ne tam şer e lê şer e. Millet vê derê çek tê tekandin, însan tê kuştin filan. Ji bo ku kêm bibe ev ev kuştin filan berxwedan lazim e. Berxwedan hişmendiyê netewê me jî zêde dike ji ber vê yekê jî berxwedan lazim e. Berxwedan ji bo sibê lazim e. Berxwedan lazim e ku em bi xwe wek netev hîs bikin, netev bihesibînin ji ber vê yekê berxwedan lazim e. Ev berxwedana Rojavaya Kurdistanê firsetek e, firsetekî ev firsetekî em ê baş gerek bişuxlûnin û heyecanê netewê hê bilindtir bikin, hêlî bilindtir bikin. Ev dixwazim dawiyê de bêjim û yek jî dixwazim bêjim dema îro şûnda ev meseleyê Rojavaya Kurdistanê bi çekî çend roj şûnda bi çekî aram bibe filan bibe gor nêrînê min. Nizanim artık çiqas rast im çiqas ne rast im û bisekine şer filan û piştê wê hêsab dayîn dema hêsab dayîne hêsab da hêsab xwestine hêsab xwestine em gerek îro şûnda girtê lîderên xwe rêveberiyên xwe bigirin. Eger lazim e hemû bavêjin çöpliyê. Tu wezîfeyê xwe Ewropa çawa dike? Yani dewletên demokratîk çawa dikin? Te çar sal hat, çar sal hat, kir kir, bîmîne dîsa çar sal. Nekir, here mala xwe de rûnî xarê. Ev millet em 50 milyon in, 60 milyon in, 70 milyon in. Nav me de ji ve ji ve çêtir jî hene. Ji ve çêtir be. Ev lazim e, hêsab xwestin lazim e. Em ê gerek xwe bi vê alî de terbiye bikin. Terbiye bikin, xwe mezin bikin, xwe derbaz bikin. Ji xwe biçekî, ji xwe bilind bifirin. Ji xwe bilind, ciyê xwe de yek du, yek du, yek du xelas bû. Ev ev psikolojiyê lîdertî, mîdertî dev ji berdin van tiştane, dev ji berdin. Tu ji îro vîdeo got em lîderê me tune, seroka me tune, em hemû serok in. Tu tu bi xwe serok î. Em hemû serok in. Belê rast em hemû serok in. Ji Ocalan çi ye ve ji Ocalan kêmtir e? Mesela ji nizanim Bakirxan kêmtir e. Hesenê Batmanê, Eliyê nizanim Amedê çi ye de ji Bakirxan kêmtir e? Ya ji Ocalan kêmtir e? Pof pof kirine, pof pof kirine, pompa kirine mêjiyê de nizanim filosof milosof falan. Yani hemû hemû virtivalan. Hemû virtivalanin seviyeyê seviye Ocalanê jî baş nas dikin. Hemû gotine ve kopya ye. Hemû got yek gotinê wî serbixwe tune. Vir de kopya dike, vir de kopya dike ve gotinê xwe dîne ziman. Ez tecrübe xwe dizanim. Ez şexsen vî nas dikim. Mesela eger yeri yeri gel çava em dizanin em dizanin ku çi qas e. Ekuyê vî çi qas eku dibêjin çi dibêjin çi qas e. Em van tiştan Yani diktator ji bo ku mirov diktator bibe aqil ne lazim e. Bêvîjdan, bêvîjdanî lazim e. Hemû însanên bêvîjdan dikarin lîder bibe. Hemû însanên bêvîjdan eger tu hazirî hevala xwe bikujî, tu hazirî birayê xwe, xwişka xwe hêç bikî, tu dikarî bibî lîder. Rojhilata Navîn de her însanên her însanên bêînsaf, her însanên bêbext, her însanên bêvîjdan li Rojhilata Navîn de dikare bibe lîder. Gelek spas belê belê mamoste. Gelek spas ji bo mesajê xwe gelek kirin. Gelek spas te re serkeftî dixwazim. Em hatin demiya bernameyê. Zor spas ji bo rexvandine ve dê em e dirêje dê em e dûr em ez ser bikevin em belkî taktîk têkçûne stratejîk çi têkçûne ev tam nizanim stratejîk belkî em dikarin velgerînin jî îro stratejîk têkçûne. Dikarin velgerînin her tişt vê cîhanê de dibe. Lê dawiyê de ev tekoşîn berdewam e, berxweda jiyan e, heta dawiyê xwe jiyana xwe em ê mîletê me berxwe bide yanî. Belê. Belê mamoste gelek spas. Ez bawer dikim carekê din em dîsa serê te diêşînin. Carekê din bernameyekî din dîsa em tev li hev dîsa ev lêrê te balkêş dîsa em gudarî dikin. Gelek spas. Bijî Kurd û Kurdistan. Belê temeşavên hêjan em hatin dawiya bernameyê. Pêvarê me gelek tiştekî balkêş ku û gelek tiştekî kî ji me re pêwîst e ku hinek tiştî rolî kirin. Hinek tiştî rolî kirin. Bi kurtî ez dixwazim bêjim ku mêvanê me mêvanê me got ku eger Kurdistan heye em hene. Kurdistan ku tune be em tune. Rast e. Doh jî wisa bû, îro jî wisa ye. Lê îro yekî dibêje Kurdistan tune. Ez Kurdistan naxwazim. Eger ku tu Kurdistan naxwazî ji me re çi dixwazî? Eger ku tu Kurdistan naxwazî canê te bila here ku bila here. Lê hinek kes hîn Fem nakiriye. Ev kesî Kurdistan naxwaze ji bo wî hîna dibêjin bijin. Na ev nebije, ev bimre. Ev kesî Kurdistan naxwaze ev bimre. Ev kesê ku Kurdistan dixwaze ev bijin. Divê ev wisa bikin. Em hatin dawiya bernameyê ji bo temaşeya we gelek spas bawer dikim hûn jî gelek îstifade kirin. Heta carekî din Bernameyekî din, mijarekî din xêr û xweşiyê de bibînin. Êvar baş.